Û ji xwe ana nih me hemlak dest pê kiriye, ev teqrîben du meh ev du heyv me dest pê kiriye. Him jî wek ana tîmekê em hazir dikin, ji xwe me elan tîma xwe elan bikin di roja sebtê de 16 mehê li bajarê Amûdê ji xwe me maratonekê li dar xin. Di wir de em karin tîma xwe jî em ê elan bikin. Armanca me ji vê hemlê ji xwe wek me got ev du meh me dest pê kiriye. Ji xwe ez ev hemle ji qunciknivîsekê di rojnama Ronahî de min danî û ji wir min dest pê kir. Qunciknivîsa min bi navê Bidî Biskilêt û me ca wek hemlê me elan kir, me wek hashtagekê danî me ser sosyal medya bela kir. Rastî wê jî dilcake elamî gelekî stand. Gelek gelek xelk pêr tefael bûn, kêfa we hat, bi taybet jin meselen ev gav gavek pîroz dîtin. Ji vir jî ji xwe armanca me jê seqafeta ajotina bisikilêt bibe adetek di civakê de. Ne tenê em meselen em maratonekê çêkin û em rûnên ya wek kesayet şexsek em bisikilêtê xwe bajin wek jin em vegerin mala xwe. Na, bibe adet ji bo min, ji bo te, ji bo êdin, ji bo her jinekê karibe bi bisikilêtê xwe derkeve bê ku aciziya bibîne, bê ku nerînek şaş lê bê nerîn, bê ku gotinek şaş bibihîze ji kesekî. Yanî ji xwe ev du mehê me ez ji gefa me hemla xwe dest pê kiriye, ez bi bisikilêt têm kar û ez vedigerim malê. Ji xwe du meh jî ez karim bêjim yanî hîn jî acizî hene, hîn jî xelk gotina dibêjin, hîn jî xelk tiştên şaş, nerînek şaş li te dinerin, him istihzayê bi te dikin wek tenemmur. Lê ji bo vêna ji xwe ez derî li pêşiya xwe vekim û her jinek jî dixwaze bi azadî derkeve bisikilêtê xwe, me ev hemle dest pê kir. Yanî armanca me yê esasî ev bû. Wek daim heta niha Yekîtiya Werzîşê li herêma Cezîrê dema me dikin. Him wek mel'eb dayî me, em karibin dê temrînê xwe bibînin û him jî bisikilêt heşt bisikilêt dani me. Ji xwe maraton jî riayeta wê bi riayeta Yekîtiya Werzîşê li herêma Cezîrê ye maratona roja sebtê 16 mehê û him jî Hey'a Belediyata Mekteba Jinê Ofîsa Jinê di mekteba di Hey'a Belediyata de wê jî ji xwe 10 bisikilêt dani me ew jî wê riaya hemlê bikin vê maratonê. Û wekî din ji xwe me su'ubat li gor civakê su'ubat hebû. Yanî astengî li pêşa me derbas dibin. Wek min got wek şexsê min heta ana bi di mehê me hîn ez astengiya dibînim. Ji nerîn nerîn yanî ê şaş li min tên nerîn. Gotinê şaş li min tên gotin. Ez nabêjim belkî em wek civakekê heta astekê em civakek vekirîne jî. Yanî jinê me li hemberî DAIŞ sekinîne, jinê me karê gelekî pîroz kirine di hemû hêla de û ji xwe ez serbilind im bi va jina lê mijarek biçûk wek bisikilêt hîn teqebul nekirine. Yanî em vê şaş dimînin em bê çawa yanî çima yanî çima bisikilêt çênabe ez siwarê çima çê dibe jin li teyara siwarên çima jê jin hemberî DAIŞ bisekinin çima jin çê dibe di her alî de pêş dikevit siyasî her tiştî de lê çima jin nikarin bisikilêtekî siwarê. Ji bo ev jî bibe seqafetek, bibe adetek. Yanî bisikilêt ne tenê ji bo ekolojiya baş e, ji bo sporê baş e, ne tenê ji bo meselen wek ez wek hîwayetekê ez lê siwarê bisikilêt yanî pêdiviyê me pê diqedin. Yanî ez wek jinekê ana ez têm kar ez vedigerim ji min re gelekî derûrî ez pê herim xiradek xwe bînim, ez pê zarokek xwe bigihînim dibistanê, ez pê karê xwe jî dikim. Yanî tewfîra weqt ser min dike, hîfazê ser bîa jî dike, ekolojiya me jî baş e, him jî tendirostiya însan jî baş wek spor. Yanî ji bo vê yanî ez dibêjim yanî xayeta min û ev bibe adetek. Yanî em bi azadî derkevin. Ji me re lazim e ev tişta ye çima em pê bi azad dernakevin. Yanî astengî hîn heta ana derbas dibin. Wek tîm jî astengiyê me hene. Yanî pêdiviyê me gelek ji me re divên. Rastî deam Yekîtiya Werzîşê heta ana teqsîr nekiriye bi me re tiştê ser xwe dike de li gor imkanatê xwe. Mesela ev keçikana her kê bisikilêtek ji war divê bi pê herin malê û bên. Ev keçikana xûze kesk ji war dibêjin ê seriya ji bo selameta wa ji bo yanî ji war lazim in. Gelek tiştên din lazim in wek tîm dema em bê me xwe ava bikin wek tîmekê tîma yekemîn ser asta Rojhilat û Bakurê Sûriyê a murexes ji xwe em dawa terxîsê jî tê de em ê bikin ji Ji Yekîtiya Werzîşê em bi hêvî ne terxîs bidin me ji bo em karibin karê xwe yanî bi rehet em berdewam bikin. Yanî heta ana astengî him di hêla civakê di hêla pêdiviya de ev in. Yanî wek ana wek tîm em 15 jin in heta ana. Hejmar gelekî zêdeyî dixwazin tevlî bibin û ne ji bajarê Qamişlo tenê yanî ji xwe tîma me jinên Kurd û Ereb jî ne ne Kurd tenê ne him jî ji Hesekê meselen hevalê me tên him xelkê me yê Serêkaniyê û Efrînê ê li vir ew jî tevlî bûne. Ji xwe li aliyê Tebqa û Reqa û Minbic gelekî mir diştexilin jî dixwazin tevlî bibin nizanin bê çawa. Lê ez jî nikarim wê hejmarê îstîab bikim ji ber îmkanat tune ne heta ana. Ji xwe pêşiya me ye him em wek tîm xwe bikin fîat yanî şiblat, naşiat, seyîdat û him jî em em karibin li her cihekê em ji xwe re tîmekê jî ava bikin û him jî ez bi hêvî me endiyê me jî û dibistanê me jî va vê yanî vê vê spora a bisiklêta ew jî bifeelînin cem xwe. Munafese çêdibin wê botûlat çêbibin hem ser asta Rojhilat û Bakurê Sûriyê hem karibin derkevin ji derve jî him munafesa bikin yanî ev jî heye. Yanî ji hêla civakî ji alîkî din ji hêla sporê jî em dixwazin her du bi hev re pêşxin seqafeta biskilêta. Ji xwe li gor planê me em ana em hazirtiya maratonê min got em dikin roja sebtê saet 10 li dewara jinê li Amûdê. Ji xwe maraton ne ev wê tenê be yanî ne ev maraton be wê wek hemleyê yanî her carê li bajarekî wê dest pê bike. Wê mustemir be heta yanî bajarê Rojhilat û Bakurê Sûriyê gişî em bigerin. Him jî bi wê de planên me nî cuda hene. Wek wek tîm jî ji xwe em dixwazin em bêtir xwe pêşxin, em bêtir yanî em temrînê xwe zêde bikin û yanî heta ana yanî proja me ev e. Dema pêş dijî ji xwe li gor îmkanata em karin proje gelek hene lê li gor îmkanatê xwe em tev digerin. Gotina min î dawî jî ez dixwazim bêjim ez spasiya her kesî dikim ê ku piştgirtiya me kirine li vê hemlê yanî tefaelek gelekî mezin ji jina bi taybet û ji milet bi şekil am min dît eşxasin hene gelekî pişta me girtin ez spasiya wa dikim spasiya Yekîtiya Werzişî û Hey'a Belediyata jî dikim ji bo riayeta maratonê û ez ji xwe ez dengê xwe bigihînim her jina di riya Radiya we de yanî ez dixwazim jin çi xewn û xeyalê wê hebin pêk bîne. Nerîna civakê belkî cara ne cihê xwe de bi cîna de gelek ciya cihê xwe de belkî cîna ne cihê xwe de bi. Mero karibe tiştekî xewnek min hebe ez jê bawer bim ez zanim xewna min rast e ez jê venegerim. Û ez bi hêvî min her jinek heş biskilêt dike raj biskilêtê xwe bi azadî derkeve tiştekî pîroz e. Spas.